Li gel me bû. Zaxo geş e. Zaxo her demê bi kêf e. Stranên xweş her demê li Zaxo ne. Dengên herî başî dengên Kurdan ew jî ji bo Zaxo ne. Zor spas Xerîb edî em behsa çi dikin? Behsa piştgiriya Kurdan ji bo tîma futbolê ya Zaxo dikin ji bo ku di FIFA de yekemîn derkeve. Binêrin Şaredariya bajarê Qamişlo ji bo Kulûba Zaxo ya futbolê dest bi kampanyeke Dengdanê kir, hûn ê dîmenan bibînin, dîmenên dibistana Zaxo, dibistana Nazim jî heye li wê derê, zarokên dibistanê jî li Amûdê dest bi kampanya kirine, mamoste û xwendekar jî êdî dengê xwe didin tîma Zaxo. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistanê, PDKS, û Serokê ENKS Mihemed Îsmaîl jî dengê xwe da Zaxo. Hunermendê Kurd yê naskirî Şivan Perwer jî dengê xwe da Zaxo. Muzîkjen û senfonîstê Kurd û navdewletî Doktor Dilşad Seîd jî dengê xwe da tîma futbolê ya Zaxo. Hûn ê vîdeoyan vîdeoyên wan bibînin. Em hemû dengê xwe didin Zaxo. Me dengê xwe daye Zaxo. Binêrin tenê rojek maye temaşevanên hêja. Sibe 28 ê me heye. Roja dawiyê eger we dengê xwe nedabe dengê xwe bidin ji bo ku em bi hev re tîma futbolê ya Zaxo li seranserê cîhanê bikin şampiyon, bikin yekemîn. Hûn çi dikin hevalno? Di vê hefteya borî de FIFA tîma Zaxoyê hilbijartî ku wek tîma yekem li ser asta cîhanê derkeve. Tîma Zaxo tîma herî bi rêk û pêk e, ji ber vê yekê hatiye hilbijartin ji hêla FIFAyê de ku tîma yekemîn derkeve yan jî di asta yekemîn de li seranserê cîhanê derkeve. Zaxo ne tenê Başûrê Kurdistanê temsîl dike, Zaxo her çar perçê Kurdistanê temsîl dike. Dengê xwe şanazî didin meyana Zaxo bo serkeftina Zaxo. Her wesa bo serkeftina miletê Kurd di şêwazekî şaristanî bo sporê de yî. Ev ya miletê me gelkî pêşanaz e ji bo rûmeta miletê Kurd û ji bo kerameta miletê Kurd û ji bo pêşeroja miletê Kurd. Bi şanazî dengê xwe didin jiyana Zaxo ji bo şêwazekî şaristaniye ne tundûtîjîye û ne tiştekî xirab e, serbilindaye ji miletê me re. Vê gavê wek me got çand, huner, werziş li Kurdistanê pêş dikeve û berçav dibe. Di vir de yek jî nava FIFA de îro xuya dike û dengan dixwaze. Çi? Îspanya, Argentîna û Kurdistan. Li Kurdistanê jî Zaxo. Bi rastî Zaxo ka delal xelkê me gelekî fêdekar di wî warî de pêşketinek gelek baş berçav kirin û ketin nava FIFA belend ji vana her siya kîja bibî yek. Li ber wî hawî jî deng ji wan re pêwîst in. Em rica dikin, em ji we dixwazin ku hûn dengê xwe bidin dengdana werzişa yanî Mannschaftspora Zaxoka delal dengê xwe bide dinyayê, ev dibe şahrezayî û şanaziyeke mezin ji bo tebaya civata gelê Kurd û ji bo Kurdistanê Zaxo bajarekî me yê şîrîn ê parê Kurdistanê ye, bila dinya bibihîze. Dengê xwe bidin. Silav û rêz bo we. Di mîtxweşiyê de. Noke min dengê xwe da Yana Zaxo. Hêvîdar im her kurdek ew jî dengê xwe bide ta Yana Zaxo ji ma re êk ji bîr nekin. Belê. Êdî em dawî li bultenê tînim lê ez vê ji we re bêjim û dizanin êrişeke terorîstî çû ser Kormor ji ber wê êrişê jî kehrebe elekterîk li ser hemû bajarên Kurdistanê Başûrê Kurdistanê qutbûn Duhok jî yek ji wan bajaran e kehrebe nema temaşevanên hêja. Niha dîmenên Duhokê bibînin bê kehrebe. Kehrebe tune niha li Duhokê. Lê temaşe bikin. Belê ev dîmenên ku hûn dibînin, dîmenên ku hûn dibînin dîmenên Duhokê ne bi drona Flycama Rûdawê hatiye kişandin. Otombîl in, hinek cihên ku kehrebe lê heye, prîvat kesên taybet muwelîdên wan hene, cihên bazirganî ne yan jî nexweşxane ne ku muwelîde li wan deran heye. Ew der ronahî ne. Ev jî kolaneke sereke ya Duhok û Zaxo ye. Cadeya sereke ya Duhokê ye. Li wê derê otombîl in, tenê ronahiya otombîlan em dibînin lê bigiştî kehrebe tune li Duhokê ji ber êrişa terorîstî ku çûbû ser Kormor û ew jî bû sedema qutbûna kehrebê li ser Herêma Kurdistanê. Ev bû bulten min ji we re ji Duhokê pêşkêş kir. Mala we ava be we temaşe kir. Spas ji bo hevkarên min li stûdyoya Duhokê. Şemiyê sibe ne disbe yanî saet heft em ê li stûdyoya Hewlêrê hev bibînin. Heta wê demê.